caran rojbûna Rêberê Mirovahiyê li tevahî gelên azadîxwaz, li tevahî jinên ciwan û ciwanên ku dilê wan kêlî bi kêlî ji bo azadiyê lê dide pîroz be. Ev roj ji bo tevahî gelên aştîxwaz gelekî cuda ye. Ev roj rojbûna hêviya aştî, hêviya azadiyê û hêviya demokrasiyê ye. Vê rojê li tevayî ciwana, li tevayî gelên aştîxwaz pîroz dikin. Em ê di vê xeleka xwe de bi bernameya Pêşengê Şoreşê, em ê nêrîna ciwana li pîrozbahiya bajarê Hesekê nêrîna wan bigirin, her wiha hestên wan di van rojan de çi ye? Bi me re bin em bi hev re nas bikin. Bijî berxwedana YPG! Dem baş hêvîdar tu baş bî? Dem baş ser nasıl çawa yî? Gelek spas dikim em vê rojê li we û tevayî jinên ciwan pîroz dikin. Sax bim te jî pîroz dikin. Sax bî em te nas bikin. Destpêkê navê me Bihar Silêman e ji navçeya Efrînê me endama Peymangeha Bilind a Jin ya Hîlala Zêrîn. Em hatine şahiya ji bo rojbûna Rêber Apo em bi heyecan û coşeke bilind em pîroz dikin û em bi vê rojbûnê li tevahî şervanên YPG, şervanên di çeperên şer de li esîrê me bi taybet em vê roja taybet li hemû gelê Kurd pîroz dikin. Ev roj ne tenê ji bo me rojekî normal e yan jî rojbûna kesekî ye. Ev roj rojbûna ji dayikbûna mirovahiyê ye. Rojbûna kesekî pîroz e di jiyana me de. Ev roj jî ji bo me taybet Newroza duyemîn e. Belê wek tê zanîn hin wek jinên ciwan yên ji bajarê Efrînê niha gelek yanî gelê Efrînê vedigerin Efrînê. Bi taybet peyamê we di vê rojê de çi ye? Da ku hûn rêberê xwe fîzîkî nav xwe de bibînin, misogeriya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo hûn wek jinên Efrînê çi dibêjin? Peyamê we çi ye? Ji xwe îro rojeke pîroz e, belek pîroz e li cem Kurdan. Îro hinek miletê me jî vegerî Efrîn, xuya ye yani du cejn di rojekê de ne. Ev jî ji xwe peyamekî serbixwe ye. Yani em hêvî dikin jî rojbûna tê, rojbûna bê em li Efrînê em bi hev re û serokê fîzîkî di nav xwe de bibînin. Belê em jî di wê hêviyê de ne û em di wê hêviyê de ne ku tevayî gelê Efrînê vegerin cih û warê xwe. Belê Bihar, dawiyê de banga te ji tevayî jinên ciwan her wiha ciwana re çi ye? Dawî de banga min ji bo jinên ciwan hemû jinan ku tekoşîna xwe berdewam bikin, çi bi zimanê xwe be, çi bi çanda xwe be, çi bi sîleha xwe be, tekoşîna xwe berdewam bikin û em serokê xwe fîzîkî di nava xwe de bibînin. Belê gelek spas dikim, serkeftinê ji te re dixwazim. Sax be, gelek spas. Serkêş li rojhilat bû artêş di cîhan dewlet serkêş Bazê sedsala bîstan şêrê gelê Kurdistan Bazê sedsala bîstan şêrê gelê Kurdistan. Navê me navê te ronahî ye Berxwedana axê me rê lê nede hêvî ye. Di kera celal û can bi xwîn di kera celal. Dem baş, hêvîdar im tu baş bî. Dem baş serçavan baş. Gelek spas dikim. Çarê Nîsanê li te pîroz be. Sağ be. Çarê Nîsanê li we jî pîroz be. Gelek spas dikim. Te nas bike. Navê min Rêmav Kobanê, xwendekara Peymangeha Bilind a Hunerê ya Hîlala Zêrîn. Serçava Rêmav, belê Rêmav, tu jî wek xwendekareke ji Peymangeha Hîlala Zêrîn. Hestê we di vê rojê de çi ye? Peyamê we di vê rojê de çi ye? Bi taybet wek tê zanîn îro rojekî gelek cuda ye. Ji bo tevayî jinan, ji bo tevayî gelên azadîxwaz. Tu derbarê vê rojê de çi dibêjî? Hestên te çi ne? Ji xwe hestê me îro gelekî xweş e, em gelekî kêfxweş in. Ji ber ku îro rojbûna Rêbertiyê ye. Ne tenê rojbûna Rêbertiyê ye, rojbûna gelê Kurd hemû ye. Ev rojbûn roja vejîna Kurdan e. Bi taybetî jî em vê rojê ji vê derê hetanî girava Îmraliyê li Rêber Apo pîroz dikin, li hemû gerîlayê serê çiya, hemû şervanên azadiyê, li hemû jinên Kurd. Em pîroz dikin. Em em dibêjin roja vejîna Kurda, roja azadiyê, roja serxwebûnê li we hemûya pîroz be. Belê wek tê zanîn îro li bajarê Hesekê bi coş û moralekî gelek mezin ev roj tê pîrozkirin. Bi taybet hûn wek xwendekarên Peymangeha Hîlala Zêrîn peyamê we da ku hûn dema pêş de li hêviya ku Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe hûn ê bi çi awayî kar û xebat bikin her wiha ji bo têkoşîna xwe berdewam bikin da ku rêberê xwe bi fîzîkî nav xwe de bibîne hûn ê bi çi awayî têbikoşin her wiha kar û xebat bikin. Ji xwe di heman demê de hemû kes li dijî fikr û felsefeya Rêber Apo ye, li dijî zanista Rêber Apo ye. Dixwazin vê fikrê binpê bikin, dixwazin rêberê me tune bikin. Lê peyama me jî ev e, em ti carî ji vê fikr û felsefeyê paşve venagerin. Ji ber ku em ser vê fikr û felsefeyê mezin bûne, em li ser vê rêxistinê mezin bûne û em jî dibêjin ji bo ku em rêberê xwe di nav xwe de fîzîkî azad bibînin, em dibêjin wekî peymangeha bilind, wekî xwendekarên peymangehê em ê her li ser piyan bin, em ê her tekoşîn bikin, em ê her xwe pêş bixin, em ê her dengê xwe bigihînin hemû cîhanê ji bo ku em rêberê xwe di nav xwe de fîzîkî bibînin û em bi hev re jiyan bikin. Ji ber ku azadiya Rêber Apo azadiya me jinan hemûyan e. Belê Rêmaf, dawiyê de tu dixwazî çi bêjî? Banga te ji tevayî jinên ciwan û ciwana re çi ye? Ji xwe dawiyê de ez dibêjim wekî îro çarê meha Nîsanê roja damezrandina YPJ'ê ye jî ji xwe û ji xwe hemû gel jî dizane yanî YPJ nasnameya me jinên Kurda hemûyan e. YPJ nasnameya me ye yanî em ti carî meselen hêzên demkî yê hikûmeta Şamê HTŞ'ê dixwazin YPJ tune bikin, dixwazin binpê bikin ev fikr û felsefeya YPJ. Ji xwe em jî dibêjin hêzên me yê jin wê her hebin û ti carî YPJ tune nabe û peyama me di dawî de ez wekî xwendekareke peymangehê ez dibêjim em ê her li vir bin, em ê her li ser lingan bin, em ê her kar û xebatê xwe bimeşînin da ku em bigihînin azadiyekî herî azadî, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo, azadiya çar parçeyê Kurdistanê, azadiya gelê Kurd hemû. Belê gelek spas dikim, serkeftinê ji te re dixwazim. Li Kurdistanê şer e, şeroka hundirger Bêbûna xayinan wekî cehennem Li Kurdistanê şer e, şeroka hundirger. Çiyayê me bedewin ji dijmin re dorin Ji bona Îskenderan ti car nebûne yar. Dem baş hêvîdar im tu baş bî. Ez baş im tu çawa yî? Gelek spas dikim te nas bikim. Navê min Nisrîn e ji bajarê Serêkaniyê me. Ser çava Nisrîn belê Nisrîn tu jî wek jinekî ciwan ji bajarê Serê Kaniyê wek tê zanîn îro rojbûna Rêberê Apo ye, Rêberê Rêbera Rêberê Mirovahiyê. Wek tê zanîn Rêber Apo gelek girîngî da ciwanan. Ji ber ciwan hêza dînamîk a civakê de hêza pêşeng e. Tu jî wek jinekî ciwan peyamê te di vê rojê de çi ye, hestên te çi ne? Îro wek jinên ciwan em li vê dekê em gelek gel hatine ji bo rojbûna serok. Destpêkê ez ê rojbûna serok li hemû gelên cîhanê pîroz dikim. Rojbûna serok rojbûna hemû gelê cîhanê ye û em wek jinên ciwan ev rojeke taybet e ji me re ji ber ku Abdullah Ocalan gelek gelek taybetmendî daye ciwanan em rojbûna wî pîroz dikin. Belê gelek. Em dixwazin Rêber Abdullah Ocalan jî azad bibe û azadiyê jê re dixwazin. Belê banga te dawiyê ji tevayî ciwana re çi ye, jinên ciwan re çi ye da ku xwedî li keda Rêber Apo derkevin her wiha Rêberê xwe bi fîzîkî, bi azadiya fîzîkî di nav xwe de bibînin. Ez dixwazim hemû ciwan, hemû ciwanên cîhanê rabin ji bo vê roja hanê û ji bo serokê xwe azad bikin û fikrê serokê xwe li hemû cîhanê belav bikin. Belê gelek spas dikim, serkeftinê ji te re dixwazim. Dem baş hele. Gelek spas dikim. Em vê rojê li te û tevayî jinan pîroz dikin. Spas. Gelek spas te jî xwe xemilandiye. Gelek xweşik bûye. Navê te bi xêr em te nas bikin. Navê min Awaz Ebdî ye ji bajarê Hesekê me. Ji xwe em wekî Koma Gerestên bi haziriyê xwe ji bo vê roja pîroz, roja rojbûna serokatî kiriye. Em demeke baş em mirovatê xwe dikin ji bo em vê rojê pîroz bikin. Ji xwe roja rojbûna serok rojek taybet e ji bo gelê Kurd û tevahiya gelên cîhanê. Em vê roja pîroz li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û bi taybet li Rêberê Rêbera Rêber Apo û em li jinê berxwedêr pîroz dikin. Em wekî gelê Kurd em vê roja hanê em dibêjin taybet dijmin dixwaze û komployekî ser serokatî bike lê em wekî Kurd em her car derdikevin qadan û em meşaçê dikin ji bo ku em serokê xwe ji vê qeyd û zincîrê di van zindanan de derxin û em vê rojê bi taybet Em li tevahî gelan pîroz dikin. Belê wateyê vê rojê ji bo tevahî gelên azadîxwaz gelekî cuda ye û mezin e. Tu wek jinekî ciwan ev roj wateyê vê rojê bo te çi ye? Ji xwe ev roj bo min rojekî gelekî xweş e ji ber ku rojbûna serokê me ye. Ji xwe em dibêjin heta ku serok zindanê de be em wekî gelê Kurd yanî di xemgîniyekê de ne. Em dixwazin heta ku ji me bê em serokê xwe azad bikin. Û em beşê xwe li dar bixin ta ku azadî ji bo serokatî bê kirin, ta ku ev gel dixwazin taybet bin û hevdîtinê bi serokatî re bikin. Belê banga te ji tevayê jinên ciwan û ciwana re çi ye? Banga min ku em wekî jin xwe li hemberî zor û zilmê daneynin, gerek em jin her car derkevin qadan, dev ji hunera xwe bernedin, dev ji kurdiya xwe bernedin. Û em dibêjin bo ev jinên me jinên bihêz in. Belê gelek spas, serkeftin ji te dixwazim. Spas xweş. Fikr û ramanên te her nivîsahî derdora dinyayê. Gel daye şopa te li pê vê doza te. Serok û rêber e, mêrxas û şoreşger e, Abdullah Ocalan. Gel şopa te li vê doza te. Serok û rêber e, mêrxas û şoreşger e, Abdullah Ocalan. Dem baş hêvîdarim tu baş bî. Dem baş serçava ez baş im sax bim hêvîdarim hûn baş bin. Serçavan tu her hebî em te nas bikin. Ez Fêsal Hiso me. Ez xwendekar im ewelek. Serçava Fêsal. Belê Fêsal tu jî wek xwendekarek her wiha ciwanek ji Rojavayê Kurdistanê peyamê te di vê rojê de çi ye? Ev roj ji bo te tê çi wateyê? Peyama min di vê rojê de dest pê ke ez rojbûna serok lê pîroz dikim. Serokê me yî seroka, serokê me yî Kurd a. Ez vê rojbûnê lê pîroz dikim ji Rojava ta Îmralî. Rêberê min î rêber a. Ez gelkî spas dikim û rêberê me gelkî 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 min gelek min jê fêde dî. Eno ez ke Kurd piştî min serok nas kir, min nas kir ez însankî azad im. Însankî tu nas bikir pê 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 heqê xwe dixwazî, însankî heq bi heq e. Taban xêra serok a bû. Erê fe ez rojbûna lê pîroz dikim û bi hêvî me bi hêvî min rojbûna bê di nav me de jiyan bike û spas jê re. Belê ji bo ku Rêber Apo bi fîzîkî azad bibe. Hûn ê bi çawayî kar û xebat bikin, hûn ê bi çawayî asta têkoşîna xwe hîna bilindtir bikin. Ez ke wekî xwendekar ke ez min xwendin xelas kir bi xêr û selamet ez taban ez ticara û iqtisad dixwînim. Fe aliyê siyasî de yanî aliyê min tê de heye yanî karê min e. Fe ger dest min derket Qedir limkan ez ê aliyê serok bikim. Fe inşallah em ê bên rojê pêş re û Xwedê kerîm e va yanî ev 15 sal ev ji fikrê serok di rojava de bela bûyê heya niha ve pêşketinin gelkî mumtazî yani di nava Kurda de. Destpêka me em sê çar hebûn. Taban ez zarok bûm wê çaxê. Niha em bûnin bi hezaran. Ev tişte gelkî rind e. Û yekîtiya me Kurda jî çêbû. Ev jî ev gelkî gelkî rind e ji me re. Û ez bêvî me Kurdistana mezin jî bibînim. Ev e gelkî ji min re wek xewnekê yî. Taban xewnek wê înşallah biheqiqe. Û hêvîdar im înşallah. Belê em jî hêvîdar in. Dawiyê de banga te ji tevayî ciwanan re çi ye? Tu dixwazî çi bêjî? Ez ê vê hêvîdara min ji tegalîkê tenê tê bêjim. Ji welatê xwe hez bikin û hew. Ez karim wilo bêjim. Belê gelek spas dikim. Em jî serkeftinê ji te re dixwazin, ji xwendina te re dixwazin. Ser çavê me Lusa. Dema te baş be hêvîdar im tu baş bî. Sax bî. Gelek spas dikim. Te nas bikin. Ez Rama Elî me ji bajarê Kobanî me, xwendekara Peymangeha Bilind ya Hunerê me. Ser çava Rama. Belê Rama ev roj ji bo te tê çi wate? Wek tê zanîn çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo ye. Tu jî wek xwendekarek her wiha wek jinekî ciwan ev roj ji bo te tê çi wateyê? Xwedê ev roj ji bo me ne tenê cejna Rêbertî ye, cejna me hemiyan e, cejna azadiyê ye. Belê wek tê zanîn îro her wiha salvegera damezrandina Yekîniyên Parastina Jin YPJ ye. Wek tê zanîn him rojbûna Rêber Apo ye him salvegera damezrandina Yekîniyên Parastina Jin YPJ ye. Ji bo vê yekê peyama te tu wek jinek ji Rojavayê Kurdistanê peyamê te çi ye? Banga min ji hemû jinê azad re heye. Pê fikir û felsefeyê Rêber Apo kevin û bin dest nemînin her tim pê azadiya xwe bin. Û em jî wekî jinên ciwan yên xwendekarê peymangehê îro em tevlî wê şahiyê bûn. Em gelekî kêfxweş in û em tim azadiyê ji bo welatê xwe jî dixwazin, ji bo gelê xwe jî dixwazin û rojbûna seroktî ez li hemû Kurdan pîroz dikim, taybet Serok Apo pîroz dikim û li gerîlayê serê çiya jî pîroz dikim. Belê gelek spas dikim, em jî li te pîroz dikin, serkeftê ji te re dixwazin. Gelek spas dikim te nas bikim. Navê min Orhan e ji bajarê Kobanê me. Serçava Orhan, belê Orhan tu jî wek ciwanek ji bajarê Kobanê. Îro ji hestê te çi ne? Her wiha wek tê zanîn îro rojbûna Rêber Apo ye û li kêlekê jê salvegera damezrandina YPJ ye. Di vê rojê de hestên te çi ne? Îro em vê rojê bi destpêk em li Rêber Apo pîroz dikin Rêberê me. Ev roj yanî rojekî pîroz e ku roja ji dayikbûna Rêberê me ye. Lê belê roj ev roj ne tenê roja Rêber Apo ye, rojbûna hemû gelê Kurd e. Hemû gelê ku di bin felsefa û fikra Rêber Apo de şopdar in. Hestê me di vê rojê de em kêfxweş e rojbûna serokê me ye ku dide bûye. Ema xemgîniyek dilê me de heye. Yanî em rêberê xwe di nav xwe de nabînin. Em ke xwend ke xwendekar, ke ciwan, ke kurd em dixwazin rêberê me jî di nav me de bê. Em rojbûna wî ew jî di nav me de em wî rojbûnê bi hevdû re pîroz bikin. Belê ji bo rêberê xwe nav xwe de bibînin bi fîzîkî hûn ê çi bikin? Ji bo rêberê xwe em nav xwe de bibînin heta ku ji me were heta ku em hebin jî em ê li pey şopa Rêber Apo bin ta ku em wî fîzîkî azad di nav xwe de bibînin. Belê, dawê de tu dixwazî çi bêjî? Banga te ji tevayî ciwanan re çi ye da ku azadiya fîzîkî ya Rêber Apo misoger bikin? Banga min ji hemû gelê Kurd re ku dev ji kurdetiyê xwe bernedin û her dem li pey şopa Rêber Apo bin. Ji ber azadiya Rêber Apo azadiya hemû gelê me ye. Belê gelek spas dikim, serkeftinê ji te re dixwazim. Sağ ol, spas. Koçerê mala me, meyro meyro meyro. Belê bînerên hêja vê awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Ciwanan diyar kirin ku wê dev ji têkoşînê bernedin heya misogeriya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Wê her li qadan bin û têbikoşin û li pey fikr û felsefa Rêberê xwe bin. Bi vê awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekekî dîtir bimînin nav xêr û xweşiyê de.